Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê xebatkar bê û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Hîvdehê meha Kanûnê ji sala 2016 roja şemiyê yanî roja sebtê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa ha ji Qur'ana pîroz dixwînin sûretê Hec ayeta 39 hetanî ayeta 46 înşallah me. Ev ayeta henê ayeta 39 sebebê nizûla wê got 13 sala ewil Pêxember aleyhissalatu vesselam û ashabî li bajarê Mekkeyê bûn. Li wê derê zehf tadayî û eziyet û îşkence zehf li misilmanan dihate kirin. 13 sala zehf tada ji teref muşrika ve li misilmanan û li pêxemberê me jî zehf tada hate kirin. Her carê Xwe Teala ji wan re digot sebir bikin, tebatê bikin. Her tim 13 sala Pêxember aleyhissalatu vesselam û tevlî ashabî xwe sebir kirin. Lê piştî ku êdî hicretî Medînê kirin, çûn derbasî bajarê Medînê bûn. Piştî wê êdî ev ayet nazil bû, Xwe Teala destûra wan û cîhadê da. Destûr da ku êdî ew jî heyfa xwe li kafira hilên. Kafirê ku eziyet û zulm û tade li wa dikirin, Xwe Teala bi vê ayetê re destûra wa izin da ku ew jî êdî bi van kafira re cîhad û herbê bikin. Uzîne lillezîne Destûr hatiye dayîn, izin hatiye dayîn ji wan kesê ku yuqatelûne ku ji teref kafira ve şer bi wan re tê kirin, bi ennehum zulîmû bi sebeb ku zulm û tadeyî li wan hatiye kirin ji teref kafirê Mekkê ve. Ha ji wana re izin hatiye dayîn ku êdî ew jî şer bikin. Heta beriya vê ayetê izina muslimana, destûra muslimana tune bû ku kafira re herbê bikin. Her tim xwe diparastin, sebir dikirin. Lê ev ayeta ewil ku hatiye izina muslimana û herbê didê. Sebeb çi jî izin ji wan re hatiye dayîn? Ku ew jî şer bikin, bi ennehum zulimû, bi sebeb ku zulm li wan tê kirin, zulma kafiran ji wan re heye. Û muheqeq we innellahe ala nasrihim leqedîrun, Xwedê Teala li ser alîkariya van bawermendan î qewet a. Qeweta Xwedê heye ku alîkariya van bawermendan bike. Ew bawermendê ku ellezîna uxricû min diyarihim ew ê ku ji welatê xwe, ji warê xwe, ji nav milkê xwe hatine derxistin, ji bajarê xwe yî Mekkê, ji welatê xwe hatine derxistin, bi xeyrî heqin, bê heq, bê sebeb. Yanî ti sûcekî wa, ti sûncekî wa nebû îlla sûncê wa ev bû en yeqûlû ji bo ku digotin Rabbunallah, Rabbunallah, Rabbê me Allah e. A ji bo vê. Yanî Mislimanê Mekkê ji welatê xwe bi zorê, bi darê zorê hatine derxistin, kafira wan mecbûrî derxistinê kir ku êdî mecbûr man hicretî Medînê bikin, ji warê bav û kalê xwe, ji welatê bav û kalê xwe derketin, bê sûc û sebeb, îlla kî sûcê we ev bû, en yeqûlû Rabbûnallah, ku gotibûn Rabbê me Allah e. Ji wê pê ve ti sûcê wan nebû. Ji bo ku dînê pûtperesta qebûl nekirin, û serî ji wan re netewandin, teslîmiyeta xwe ji Xwedê re îlan kirin, ev bi wê sebebê wan ji welatê we derxistin. Êdî welewla def'ullahi nnasa ba'dahum bi ba'zin. Eger ne ji ber ku Xwedê Teala hinek însana bi hineka bela wan didê alîkî, Xwedê Teala şerrê kafira bi sebeb misilmana berteref dike, didê aliyekî. Yanî Xwedê Teala ku ne ji wê ya bana, yanî ku misilman bi kafira re herbê bikin û qeweta wan bişkênin, bi vê nakê Xwedê Teala def'a hinek Însana bi hineka dike lehuddimet sewami'u wê gelek mebedê filaha wê hatibane xira kirin di zemanê Hezretê Îsa de. Ê çima mebedê filaha nehatine xira kirin? Ji bo ku Mislimanê wî wextî ê terefdarê Hezretê Îsa bi kafirê wî wextî re şer dikirin, heger ne ji wê bibana Wê ew mabedê wan a, ew kilîsê wan a, ew dêrê wan we bîye'un û ê Yehûdiya û we selewatun ew jî cêl mêjê mabedê wan ê û we mesacîdun û yê zemanê Pêxember de jî aleyhîsselatu weselam ev mizgeftê misilmana wê hatibana xirakirin Got wan mizgeftê yuzkeru fîha ismullahî kesîren got navê Xwedê di wan de re zehf tê zikirkirin bi bîr anîn. Haydî yanî got misilmana bi kafiran re herb nekiribana ê wê kafir çi bikin fitne û fesadiyê li erdê bikin wê her tim mabedê got ji Xwedê re îbadet wa de tê kirin sewame ewan dêr in kilîse ne. û ê Yehûdiyan in. Sînoq. Belê. Cihê mabedê Yehûdiya. Û we selewat ev jî dibê ku ê misilmanan jî bin û dibê ê ku ê van filah û Yehûdiya jî bin. Sewame cihê ruhbana ye. Biye jî kilîsê filahan e û selewat jî ê yehûdiyan e û mescid jî mesacid jî ê mislimanan e. Eger ne ji bo vêya bana ku Xwe Teala def'a hinek însana yanî şerrê hinek însana didê alîkî. Ba'dahum bi ba'zin ê hineka bi hineka. Yanî Xwe Teala şerrê kafira didê alîkî bi çi? Bi hinek bawermend û mislimana. Eger ne ji vêya bana yanî hakimiyet û mezinatî ku ketewene destê kafira de wê gelek ciyê ruhbanê wan û kinîsê filaha û mebedê yehûdiya û gelek mizgetê misilmana ku yuzkeru fîha ismullahî kesîren ku navê Xwedê pir tê de tê zikirkirin wê hatibane xirakirin û nema îca îbadet ji Xwedê re di wan de dihate kirin. Înnallaha leqewiyyun ezîz muheqeq Xwe Teala î qewetli ya, î bi qewet a û ezîzûn û heyfa xwe ji niyarê xwe distênî î bi qewet a. Ji bo wan bawermendên ku şerê wan tê kirin, ji ber zilma ku li wan hatiye kirin destûra wan bi cengkirinê hatiye dayîn. Destûra wan hatiye dayîn ku ew jî herbê bikin. Bêguman Xwedê li ser alîkariya wan qadir e. Yanî qeweta Xwedê heye ku alîkariya van kafiran yanî van bawermendan li hember kafira bike. Ew ên ku bes ji bo yî digotin perwerdekarê me Allah e, yanî Xwediyê me, Rebbê me Allah e. Bi neheqî ji malên xwe hatin deranîn, eger Xwedê hin mirovan bi hinekan nedaya alî, yanî hinek bi hinekan nedabane alî, misoqer dê keşîşxane, yanî cihê ku rahibê wan tê de dimênin û dêr û kenîşt ê filaha ê yehûdiya û mizgeftên ku navê Xwedê di wan de pir tê gotin bihatane xerakirin. Kesê ku alîkariya dînê Xwedê bike teqez Xweda jî dê alîkariya wî bike. Bêguman Xwedê hêzdar û desthilatdar a, yanî Xwedala hêza wî Qeweta wî heye û desthilatdar e, yanî serdestiyê li ser neyarê xwe, li ser kafira dike. Naxwe weleyensurennallahu men yensuruh me got? Neşt. Weleyensurennallahu men yensuruh. Kesê ku alîkariya dînê Xuda bike, wê Xwedê jî alîkariya wî bike. Weleyensuranne Allahu muheqeq ev wawa qesemê li wê dirê heye yanî wellahî wê leyensuranne Allahu wê Xwe Teala alîkariyê bike ji kê re men yensuruhu ê ku alîkariyê ji dînê wî re bike. Kê alîkariyê ji dînê Xuda re bike wê Xwe Teala jî alîkariya wî bike. Di ayeteke din ê jî de bêje In tensurullaha yensurkum eger hûn alîkariya Xuda bikin yensurkum wê ew jî alîkariya we bike. Ewan bawermendê wilo yanî evan bawermendê ku me izna cengê û izna cîhadê, izna herbê, destûra herbê me daye wan ku hîdî bi kafira re herbê bikin. Û bê sûc û bê sebeb ji welatê xwe hatine derxistin. Tek sûcekî wa hebû ku ji bo ku digote Rabbunallah, Rabbê me Allah a. Ha vana hineke wilo ne, Ellezîne în mekkennahum fil ardî, eger ku li ser wê erdê em cî bidine wan, em qewet û derfet bikine destê wan de, Yanî watê ku li ser wê erdê hakimiyet û mezinatî û qowet bikeve destê wan de, wê çi bikin? Eqamus-selate, ew ê mêja xwe bi heqî bi cî bênin, we atuz-zekate, ew ê zekata malê xwe bidin, we emerû bil-me'rûfî, wê emrê bi qenciyê bikin, we nehew anil-munker, wê men'a xelkê bikin ji munkerata, ji xirabiya. Yanî weke bêj me dibêje yani misilmaniya heqîqî ew e ku li mêj bike, li mêja xwe bi heqî bike û zekata xwe bide û emrê marûf û nehya munker. Emrê derdora xwe, mala xwe, zarokê xwe, derdora xwe, hevalê xwe emrê wan bike, fermana wan bike bi qenciyê û men'a wan jî bike ji xirabiya. Gava xirabiyek dît nehêlê. Neh yek. Welillahî aqîbetul umûr dawiya her tiştî ji Xwedê re ye. Yanî dawiya dawî ew ê hakimiyet, mezinatî û kevin destê Xwedê de. Ew ên ku eger em li ser erdê desthilatiyê bidin wan, yanî mezinatî em bikine destê wan de, dê nimêjê bi şiklê pêdivî bikin. Wê nimêja xwe Bi hawayê pêdivî yanî bê çilo lazim e wilo bikin û zikata malê xwe bidin û fermana bi qenciyê û nehiya ji neqenciyê bikin û her ji Xwedê re ya encama kar û kiryaran yanî dawî û netîce encama her karî dawî ji Xweda re ya. Lê êdî ev ayet jî wek teselliyekê ye, wek sebrekê ye ji Pêxember aleyhîsselatu weselam re. Got kafira înkara wî dikir û wî li derewê diqelibandin, digot tu derewa dikî, tu ne pêxember î, ev kîtab ne ji cem Xwedê hatiye, te ji cem xwe ve te li hev aniye. Êdî got qewmê wî înkara wî dikirin, êdî Xwe Teala bi vê ayetê jî wek teseliyekê didiyê de. Ya Muhammed xemgîn neba, we în yukezzîbûke ev qewmê te, gelê te, miletê te heger tekzîba te bikin jî, te li derewê biqelbinin jî, yanî xemgîn neba, bila dilê te yî rehet û xweş bê, Muheqeq feqed kezzebe qeblehum qewmu Nûh beriya gelê te, beriya miletê te, qewmê Nûh jî tekzîba pêxemberê xwe yê Nûh kiribûn, we Adun we Semûd û qewmê Ad jî, qewmê Semûd jî, qewmê Ad jî li pêxemberê xwe tekzîb kiribûn û qewmê Semûd jî, qewmê Ad li pêxemberê xwe yê Hûd tekzîb kirin. Qewmê Semûd jî li pêxemberê xwe yê Salih, Hezretî Salih tekzîb kiribûn. Û we qewmo Îbrahîme û we qewmo Lûtin. Qewmê Îbrahîm jî pêxemberê xwe yê Îbrahîm li derewê qelibandin got tu derewa dikê tu ne pêxember î. Û qewmê Hezretî Lût jî ewa jî pêxemberê xwe yê Hezretî Lût li derewê qeliband. We eshabû Medyen Û miletê Medyenê, hevalê Medyenê ê bajarê Medyen pêxemberê wa Hezretî Şueyb bû, ewa jî li pêxemberê xwe li derew qeliband, gotin, Tu derewa dikî, haşa, tu ne pêxember î. Û we kuzzîbe Mûsa. Û Mûsa pêxember jî li derew lê wî gotin, Tu derewa dikî, li derewê hate qelibandin. Îdî ya wî ne ji teref qewmê wî Benû Îsraîlî ya. Benû Îsraîliya ji pêxemberê xwe yê Mûsa re negotin tu vilatkê tu ne pêxember î. Lê Fîrewn û qewmê xwe yê Firewn Qibtiya wî li dara wê diqeliband. Lê Benû Îsraîliya, Benû Îsraîliya çiqa xirabî dikirin û nankorî dikirin jî mesela îbadet ji golikê re kirin û gelekî serhişkayî û înad jî dikirin. Lê Benû Îsraîliyan ji pêxemberê xwe yê Mûsa re negotiye tu dara wa dikê tu ne pêxember î. Wa kuzzibe Mûsa û Mûsa jî li dara wê hate qelibandin. Êdî Xwe Teala dibê çi? Fe emleytu lilkafirîne Min muhlet da wan kafira heya wextekî min firset û û derfet dane wan belkî poşman bibin tobe bikin îmanê bênin lê belê sümme axeztuhum min wan girt yanî min min bi wan ezab Min wa bi ezab girt, yanî min ezabê xwe bi ser wa de şand, fekeyfe kane nekîr, ev ezabê min bê çawa bû, yanî tiştê min ê ku bi ser wa de hatî, înkara min e li ser wa, yanî ku min wa çi kir, yanî ku min wa bire hilakê, Yanî çawa bû? Yanî xwezî weke xwezî we zanibûne bê bi çi awayî min wan bire hilakê. Fe keyfe kane nekîr. Yanî adiziya min e ji wan, înkara min e wana got min jî min wan bire hilakê, min wan bere alîkî kir. Yanî weke ku bê xwezî we zanibûne. Ya Muhammed! Eger ew bi te bawerî neyînin, vêce bêguman beriya wan gelê Nûh, Ad û Semûd jî pêxemberên xwe derewker dêrabûn. Gelê Îbrahîm û gelê Lût jî pêxemberê xwe derewker dêran bûn. Gelê Medyenê jî pêxemberê xwe yê Şueyb derewker dêrand, yanî gotin tu virat kê. Mûsa jî derewîn hatibû dêranîn, derandin, yanî ji Mûsa re jî gotibûn tu derawa dikê, lê ne qewmê wî, Fîrewn û qewmê xwe. Vêce me muhlet da kafiran, piştre me ew bi ezab girtin. Vêce binêra neqayîliya min li hemberî wan ka çawa bû. Yanî ev adiziya min e ji wan a ku min ezab ser wa de şiyan û ez ji wan adiz bûm, yanî êdî êdî bê çawa bû, yanî xwezî te weke ku bê we zanibûne. Yanî mana vê çi ya? Xwe tane bi vê ayetê ji kafirê Mekkê re dibêje dibê mêzênin Beriya we vana jî va qewmê dî jî pêxemberê xwe derewker dêrand bûn, me muhlet da wana, piştî ku îman neanî, Xwe Teala dibê ez ji wa aciz bûm û min wa girt bi ezab, beyanî wextê ku hûn ez ane muhletê dime we, ku hûn îmanê neynin ez ê wilo bênme serê we jî. Mane wê ev a. Feke'eyyin min qeryetin Gelek ehlê welata hebûne, ehleknaha me wan bire hilakê û wehiye zalîmetun Ewan welata ehlê wana zalim bûn. Ana tu dimêzênê fehiye xawiyetun ketine ela urûşîha li ser banê xwe ketine yanî xaniyê wan, welatê wan, avayiyê wan, qesrê wana bi ser wan de ketine tu dimêzênê. We bî'rin mu'attalatin gelek kehniyê wa bîrê wa yê ku ana mana yanî hatine terkkirin. We bîrin we qesrin meşîdin û wan qesrê wayê bilindê go ana êncî tu dimêzênê vir tu wale gelek qesr û qonaxê wa hebûn a bilind bûn a asê bûn a saxlem bûn ana ke vir tu vale ne kes di wa de nîne. Yanî me gelek welatê wilo ehlê wana me wa bire hilakê ana êncî ne wa kehniyê wa îş dibîne ne ew xaniyê wa tev ketina vir tu vala ne ew welat tu dibê qey eser Esera kesî însana di ber de nîne. Yanî Xwe Teala bi vênakê ji me re dibêje, Eger ku hûn îmanê neyênin, ez ê we jî weke wana ez ê bime hilakê. Gelek welatên ku xelqê wî zalim bûn, me ew helak kirin, vêce xaniyên wan bi ser hev de herifîne û bîrên avê bêxwedî ne û koşkên dîwarbilind û xweşik bêkes mane. Ev koşkê wan. Ew qesrê wana ana virt û val in a bê kes in. Îdî xwe tana vê ji me re dibêje, ji wa kafirê wî wextî re û heta qiyametê ji wan re dibêje ma efelem yesîrû fîl erdî ma ji xwe re li ser wê erdê seyranê nakin, ma qey nameşin, ma naçine gerê. Bila ji xwe re eserê wana bibînin, wa welatê ku me wa biribû hilakê bila eserê wa bibînin deqena fetekûne çê bibê lehum ji wan re qulûbun qelbne wa hebin ye'qîlûne biya pê fahm bikin ew azanun hinek guhê wan hebin yesme'ûne bîha pê heqîqeta bibihîzin. Erê yaw bila ji xwe re ma nagerin. Bila derkevin ji xwe re bigerin. Eserê wan welata ku me çil wa biribû hilakê bila ji xwe re bibînin. Fe inneha muhaqqaq Mesele ev e yanî. Mesele ev a. La te'mel absaru çav kor nabin. Yani çav kor nabê. Welakin te'mel qulûbü letî fis-sudûr. Ew qelbê di singa de ha ew qelb kor dibê. Yanî korîtî ne korîtiya çava ye. Yanî bila niha çavêkî tune bin. Ew ne kor e. Korîtiya heqîqî ew a ku bi qelbê xwe heqîqeta fehm nekê. Ayetê Xwedê jê re werne gotin fehm nekê. Ayetê Xwedê bibihîzê û xwe li kerîtî deynê. Qelbê wî îbretê ji wan mucîzata û ji wa qewmê ku çûne hilakê ku qelbê wî îbret ji xwe re jê negirê ha ev qelb kor dibê. Korbûna qelb ji korbûna çavan.